Navê min Perîşan, Suadiyê min Erkan. Mala me li vir e. Em ji xwe re te dît îdara xwe dikin, em ji xwe re radibin, rûtinin. Eslê me ji Sêrtê ye, em xelkê Sêrtê ne. Qeza me Bayîqan e. Gundê me Çelîklî ye. Tirkî Çelîklî ye, Kurmancî Baqinê ye jê re di. Em li wê derê mezin bûne, em li wê derê ew bûne heya em em li mîş em li wê bûn. Sê heb çar heb zarokê min jî li wê derê Xwedê da em li wê bûn. Babê wan li vê kete îşe me hatine vê derê Diyarbekir me mala xwe anî Diyarbekir. Ê de me hatine Diyarbekir zarokê me li vê çêbûn li vê derê ji xwe re şixulîn. Ê wela erdê me heye destê tiyê min de ye. Anê erdê wisan tinen rezinan. Rezin ew jî ji xwe çênakin ew jî tev çûne Îstanbulê. Tiyekî min li wê derê ye ew ji xwe pê nabî çêke ema çi heye tînî da ji xwe re Hûn diçin qet gundayan? Ê wela em çin em carna jî çin. Ez çim salê carkê ez çim ê mayî naçim. Ez çim û têtim. Aîle tenê li wê derê heye ez çime nav wan û têtim carna. Baş îdarê. Îde şehir wekî gunda xweş nabin. Gunda berê gund xweş bûn. Heyata gunda xweş bû. Ew anî gund xweş bûna. Ana jî gund ji şeheran xweştir e. Gundê ku xweş bê xweş e. Ê wela xebatê me em ji xwe re di malê de ne em ji xwe re radibin, rûtine, em ji xwe re çiçin çî karê me hebê em dikin. Em elhemdulillah çok şükür baş îdare ye. Ê wela ixtiyarî zehmet e kam çand kin. Em ixtiyarî bûn. Mesela çi zehmetî pir zêde li meriv giran tê ixtiyarî? Wela her tişt jî tê. Îca bela malê ku zilam tine bî ji xwe zor e. Ew ya pir zor e. Êde ka mirov ça bike? Nexweşanî, derd, kul, bela zor e ha. Her tişt zor e. Xwedê nede misilmana înşallah. Xweşî çok şükür heye. Êşayî xweş e, Xwedê Teala êşa xwe de ixtiyara pir xweş e. Mirov de geleke şikirîna xwe bike ji Xwedayê xwe re. Kayde em ê çi bikin? Ne ev e? Wala ixtiyarê ku tirkiya Xwedê de bî, ji xwe re li mêj bî, bi xwende bî ew ya pir baş e. Xwedê Teala jî lê tê rehmê. Ê pa dewra berê wela xweş bû. Mirov dike te dî cana jê mirov çek gund te dî eqrebe heval tê te mirov ji xwe re mijûl dibî. Wî zemanî xweş bû. Erê feqîlî pir bû hema xweşî jî hebû ne wekî vêga. Ana rehetî pir bûye ana derd û kul jî pir bûne. Wî çaxê xweş bû. Berê her yekî li gunda bû, her yekî bi karê xwe ve bû, çiçone çol molê. Ji êvarê heta êvarê nizam insan hev û dû bidîta. Keskî keskî nedidîta. Ê ana ana di her kes çiçe hev dibînî. Ana bêjim yek gezek nav xwe piçikekî zengî bî te yek here bêjî filan kes o çiqa wa bûye. Ew ne hesûdî ye. Nabêjî çok şikir ez feqîr im Xwedê Teala min feqîr kiriye. Ez feqîr im Xwedê Teala her li goriya min dide min. Ê zengîn li goriya yî dide. Her yekî li goriya yî Rebê alemê dide. Xelqê êvarê çûn paleyê, çûne ciyan, çûn nav rezan. Em bin kolan, te dî rezan de bin kolanê dikin. Heya êvarê çûne ji xwe re Ekî mast bû, nan bû, tedî dewêk bû, bilxurêk bû, tiştêk bû. Ji pala re dibiran, didana wan. Ê dîsa şikirîna wan hebû. Ana tu sed tilû datînî erdê pê qayîl nabin vî zemanî. Êka ê zemanê berê xweş bû. Mal jî malê bi xêr. Malê ku bêxêr bî tê mirov çi bike jî. Ha malê min heye jî feqîrekî li wê feqîr bî ku malê min nebî ez pê keyf û sefa bikim nedime wî feqîrî bû çî ji wî ew mal. Mirov çi bike ji wî malê? Ca elhemdulillah çok şikir wela ji berê de jî ê te dê bîra min lê nayê kal malê me ew kê me bîra min nayê. Ê li çaxê re rehmetkî babê min bû apê min û wan bûn. Çiqa mêvankî data wî wî gundî tê li nava gund te bigergana tê bigotana herine mala pirsa bêjin Hacî Dawid li ku derê ye herine mala yê. Elhemdullah çok şikir ji berê de anê mêvana xwe yî dikiran û didan û hiltanî û datanî çok şikir. Aylan pir baş bû ji berê de heya vêga jî çok şikir. Anê çavfirine ne di ciwanê ew kin. Ji feqîra re, ji aîlê re, ji her kesî re çok şikir. Tê bavê min têne bîra min çok şikir bavê min baş bû. Erê ne mela bû. Êle çok şikir baş bû. 24 saet ji xwe re bi mala re bû, bi alima re bû. Ji berê de xezûrê min san bû, apê min san bû li gunda. Tedê wana li gund babê min rehmet kir, li gund rehmet kir. Qer xurêzî kir çû. Xwedê ji te razî bî. Yanî çok şikir baş bû. İnşallah dibê ê berê çawan bin, misilmaniya wan, dîndariya wan ew kê ewladê wan jî li wan çiçin. Çok şikir. Ê diga min jî baş bû çok şikir. Diga min hêna rehmet kiriye. Mesela ya şêvê 80 85 sal bû rehmet kir. Piştî zilamê min jî rehmet kiriye. Ji te razî bî. Timî data mala me rûnî dikira dida girîn dida girîn. Ev xoce jî tedî hepsê de bû Qasim tê de bû. Diga ez ê bimirim ez wan nabînim. Qeder Gavê mir jî rehmet kir jî wan nedî. Pir dilşewat bû wele diya min jî babê min jî. Îca bavê min ji xwe ji diya min jî çêtir bû. Anê ji aîla min re, ji zarokê min re, ji mala min re pir baş bû. Ê em ê hev bûn jî, em ne xerîb bûn jî. Tedî em ê hev in. Lawê metika xwe ez min girtibû. Çok şükür baş bû. Ana jî çok şükür aîle baş e. Ana jî çok şükür baş e. Anê em ê miletê mêze dikim, el aîla xwe mêze dikim. Çok şükür aîlam pir baş e. Dîsa ana tiştekî serê zarokê sevgên ve tê hemî top dibin tên. Tenê nêk cihane bi filan kes di vê rê de ye eleqa me ji wê tune ye. Çî bi serê wan ve tê çî nayê eleqa me çok şükür ê min baş in. Çok şükür baş e aîla min baş e çok şükür. Hanê te dê hinek jê aîle heye. Riya ya ayrı ye, riya mirov ayrı ye. Mihafza xwe dike. Çok şükür evana newsan. Elhamdülillah çok şükür. Mêze em ez û seviyê xwe tev qepalî ne. Ji ewil de heta vêga. Seviyên biçûçik min awanî bûn, pênc heb qîzê min hebûn. Ferzê li mêja wan bi ruhê wan bû. Serê wan qepalî bûn, tev qebalî bûn. Cîna ra digot dibû havîn, cîna ra digot germ e, sevîn e, gunen e, tu ya ya ez mê didî serê wan. Qîzê min got ew ji xwe re didine serê wan, Rebê alemê dike dilê wan. Pora xwe belkî nîşan nadin. Ê digot fere ê me sevgê me, ew kê me, ê min digot ê we ayrî, ê min ayrî. Ê çok şükür ana jî çok şükür elhamdülillah çok şükür. Aile ana jî baş. Wala zemanê berê jî wa bû. Tedî zemanê berê jî erê em li gund bûn. Dîsa ez neçûme çol molê. Ê min çola min tune bû. Erê ê mala diya min wan hebû. Anê ê wan pir bûn. Çola wan pir bû. Baxçe mexçe wan pir bû. Nizam carkî Ya min bi bigota were arî me, baxçê me, te dî titûnê da taniyane berê. Digo were arî me titûnê çêke. Ê min digot ez nizanim çêkim titûnê ez nizanim çêkim ne min çêkiriye ne ez zanim çêkim. Ê ew bû wila tiştê pir tune bû ji xwe gavê ew bû ji xwe ma tune vê êdî ji xwe ji gund çê ew bûn qetiya. Pale ya wan tune bû tedî pale ya ê me tune bûn. Ayla me pale tene me ne ne çandana. Ew bû pa havînê razmezê wan pir bû. Tirya wan pir bû, dimsê çêdikira, mewîjan çêdikirane ew ya pir bû. Pîrekê berê digot geleke zilam we nebînin. Zilama digota. Ê oda ku zilam lê rûnî dikirana ji xwe û nedatana bi wan oda ve. Pîrekê berê hinek jî zemanê berê gavê ku xelqê bûk dixwesta tanî û data geleke heya salayê nexediya ew bûkê bi xezûrê xwe, bi xesûa xwe wara ne mijûl nedibûa. Heya pir bû. Keçikê ku ciwan bû jî dîsa edeb pir bû. Ne ana wekî ana bû. Ana ma di oqil dixwînin, tedî di oqilê de hîn çavê wan vedibe hînî her tiştî dibin. Ê wî zemanê oqil tune bû. Şor rebenan din dire de bû, çona çorê, çolê ber heywana, ber ewka. Ê ana, ana şeher û ji gunda nabî yek. Heya vê ve nemaye. Ê wala. Ê wala ew jî hinek. Ew jî hinek. Ê ana jî kî ji Xwedê bitirsî, kî xwe qepat bike ji xwe dike. Kî sevgê xwe bi edeb rake ji xwe radike, kî bê edeb rake ji xwe radike. Ana ketike ser wî zemanê. Ew zeman çêbûye. Gênc, nuxmandir, qepalî, gêncî û ciwanê re tune ye. Kî xwe qepat kir ji xwe kir. Ê qîzan bela diya wan e. Gerek dê li ser wan bî, li ser wan bisekinî, wan bi edeb rake, şîreta li wan bike. Ez çima wisa beredayê rabin oxlim. Ew li seba dê ye, bela dê ye. Biçûkiyê de gerek. Ê biçûkiyê de ew awa bî ya wan bi edeb rake, mezin jî bî dê bi edeb. Ya ana serê wan berdin çine oqilê, pa dibê oqil dixwînî, nikarî yazmê bavêjî serê xwe. Êdî vêga nizanim. Tedînê jî ene dibê em bi wan nikarin. Em qîzê xwe nikarin. Ê de wela dî em mirov nizanî tedî mirov ku ne li ba hev bî mirov nizanî. Qîzî piçikekê har bûne. Ew li televîzyona ji xwe her tişt televîzyona xwe dibî. Kam bila qenalê dînlî vekin û dînemîş bikin. Wisa nakin. Ê çi ca qenala ku filîm dileyzî ew dileyzî û ya seyr dike ji xwe tê wekî wî rabin. Ji xwe rehmetkê bavê wan ji xwe ne tişta ji xwe ne tişta ku heya xwarê here. Nize qîzka min a biçû heya çar sala xwe oqil pîs bûn. Te dû zemanê oqil pîs bûn carekî. Got wela ez wê naşênim. Min da û neda min got bila pêncê xwe biqedînî, bila here, bila min yayê bişêne Îmam Xetîfê Çalışxane. Belkî ji xwe re bibî tiştekî Îmam Xetîf xwînî. Got wela ew bibî çî jî ez wî naşênim. Neşa. Got bila bê rûnîn malê. Anî tevî ser insan a. Çend neqil midûr mektûb şand û çend neqil ya min ew gavê babê wan nexweş bû pir nexweş bû ew nikaribû tedî çavê şeker lê xistibû ber xwe nedidîta ez çi çûme oqilê. Digot min digot nikarî bê, nexweş e, an filan e. Ez yayî naşeynim. Gotê ceza du milyar sê milyar ceza ji te re bê. Min got bila ceza bê. Ku min ro qîza xwe neşeynî ceza çawan tê ji min re bê. Ew neda jî min neşand. Heta 15 salê wê qediya. Êdî ji xwe ne mektûb hat û ne öğretmena êdî ya wê xwest û ê li ser min însan e. Qîza ku baş bî mezin bibî. Ê na li ser min însan e. Hizûrî siz jî li ser însan e. Çima hizûrî siz çima derkevî. Qîza ku eva hatin yayî xwest temam yekî hat yayî xwest. Ku dilê wê tine bî ez kotek lê nekim çima hizûrî siz derkevî. Ne yani pîrek qîza ku serbest û Ha, tabi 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 huzursuz e. Ailede huzursuz e. Di mektebê öğretmen dişeyne pey aileyê dere qîza te waye filan e. Ma ev ya jî hindik e. Piştî wî dizewicin îca zilamê xwe godarî nake zilam divê nê ya ew Tabi. jî berê dertê ca hev berdin. Ê hev berdin. Ê bela berê yayî bi edeb rakire. Zilamê jî wî ber nedida. Ê zilam an bab ya zilamê serê gedê xwe berneda. Sûcê bab jî heye. Ê lawî di destê bab de ye. Bi xwe re bibire kar, bi xwe re şîreta lê bikire, bi gota wa rabe wa rûnî çima pîreka xwe berde. Wala her tişt zor bûye. Her zewa jî zor bûye. Tu bînî jî zor e. Gelek e. Mirovanê îdare bike ji xwe re. Wala elhemdulillah me çawa mezin kê, me bi şîreta mezin kê, me wan anî Me neşt ku derkevin bigihêjine xirapan, bigihêjine dizmizan, bigihêjine serxweşan, me ne tişta ku herin. Me ya wan rakir, me bi xweşî ya wan rakir. Ama saetekî jendiro derketa an çûne oqilê ji oqilê hêj biçû bûn îlkokul dixwendan çûne oqilê. Saeta wan beylû bû ku dereng batana Babê wan tê gota ha ka li ku derê ma. Batana bi ware şert kira digon li ku derê ma negihîjine xirab ha. Werine malê. Ê çi şikir zarokêm jî baş bû ne çiçona ha ne digaştana xirab ha. Ji xwe datana malê. Yewe li ser mirov e mirovan biçûkayî rake neylî her bigihîjine xiraba li kuça. Tê mezin jî bin tê Çok şükür zarokên baş bû ji berê de baş bû. Ê îlkokul xwe dana heta vêga li mêja wan bi serê wan bû. Ji xwe re çûçûn li mêja xwe dikirana. Serê sibê şefeqê min deyn li wan dikir radibûn li mêja xwe dikir. Ê ana tu zarokê xwe tu dibê bila zarokê we li mêj bikin û balê stûyê we de ye. Hûn şîreta li wan bikin. Dibê em bi wan nikarin. Ê qîzê we biçûkayê wan hîn nekiriye. Biçûkayê wan deyn wan nekiriye şeveqa ranebûne li mêjan. Tê çawa ana rabin? Anî me zarokê xwe çok şikir. Zarokê min baş, baş rabû. Ê ana jî dîsa jî çok şikir. Dîsa jî ana jî çok şikir. Li zarokê we dora wan e li ba wan e? Ê wala zarokê min yek li ba min e. Ê biçû li ba min e. Ew mayî tedî ji xwe zewicî ne. Du hebin. Îlawîn du hebin tedî. Xocê ew yekî dîye. Xoce ji xwe li ba qewşeqa halê ye. Ew jî nîzî min e çû. Piçkekî xoce dûr e. Ew jî dîsa baş. Lawikekî me ye navê Qasim e, di hepsê de ye. Ya ji vê derê sorgin kirin, birine Sêwasê. Hin tade ew dibînin, hin em dibînin. Wala dengê ezanê ji baş beqan, edalet beqanî. Ez dixwazim ku yayê bîne vê derê. Însanê mala diyayî babî li ku bî geleke ew jî li wê derê bî, tu bî hepsî de bî. Ya wan sorgûn kirin birine birine çone birine toqa birine gumuşqa birine çoro birine ew kê çiye Enqera mama xwe çiye her yekî bi cîkî ve birin ê em hemî xitiyar bûne êdî em nikarin herin gorişa wan. Heya em çiçinû tên wela em dimirin zorê didine me. Hin tade didine dê û bavê wan, hin didine zarokê wan, hin didine wan li wê derê. Em dixwazin ku dihanê qanûnekî derînî wan bînî bê memlaketê wan. Em dikarin me du car sê car herin, em hê carkî dirin di erebe zor e, di erebe tinenin. Di heya min roj çew tê min roj dimire. 12 13 saet em di rê de dimînin. Wan sevgê wan piçûk e. Ma ne zor e. Şevê xwe em kê der derbas dikin? Ey wala şevê xwe em li wê derê derbas dikin. Em çi bikin em saet bi şevê digêj çaran em digêjine wê derê. Serê sibê em çil devê wê ceza eviyê em dimînin de heya deqirdiyan de heya saeta wan temam bî ya me berdin. Saetê gorişî saetêke em 13 saet ji vê derê em çiçine wê derê saeteke gorişa wan. Em hêj temam rûnayînin dibê haydê temam. Em ne tadê ye. Em ne tadê didine dê û bavê wan. Henda kam çi bikin? Ev 20 sal e di hepsê de ye. Ma dû me jê re ku 20 sal e biqedî bikevî 21 î. Di hepsê de ye. Ê aniyayî birine Bîngolê, ji Bîngolê birine Urfa, ji Urfa birine Elazığ, ji Elazığ dîsa anîne Diyarbekir ev îca birine Sêwas. Derîkî nema ku negerandin. Ev ne zulm e. Ev ne zulm e, ne tadeye didine me. Kam bêje çi? Qil vê dinyayê ew îmtihaneyê didine me înşallah li wê dinyayê îca em ê bidine wan. Heqê xwe em ê ji wan bixwazin. Ê pakam çav ke. Kezebe. Teka bibe here ku dê jî ne kezebe. Wala zêvarê zatime ez ketime min digot ez ê bimirim. Hinga ku zor de 13 saet wê erebê de here û were. Wala gorişekî ez neçim ez bim ez ê bimirim. Ji derdê yê ez ê bimirim. Tenê mînî di qawîşê de ê tenê jî zor e. Em bim tenê di qawîşê de bimîne. Çûbû hatey oqil dixwenda. Qanê ya şey biçûk bû. Tedî ew kir mezin me ya şey lê dabû. 19 sal bû hatibû girtin. 19 salî bû. Eva 20 sal e jî tê de ye. Eva 40 sal. Ê de ya emrê wan di wê de derbas bû. Gêncbûna wan, ciwanbûna wan, ew kê wan di wê de de û bela heq bela sebe. Ji bo camiyê, ji bo riya Xwedê, ji bo Quranê. Çi me ders ço camiyê ders digirte, hê zaro bû. Ji bo wî hatiye girtin, ji bo wî çi hatiye girtin. Ne zilm e, ne zor e. Misilmanî tune. Çima ji bo misilmaniyê ji bo riya Xwedê. Ê ku pîslix dikin, ê ku di xirapî dikin, ê ku dizî dikin, ê ku tiştê xirab dikin ewana baş. Ê çimkî evana di riya Xwedê de ne, evan ji bo Xwedê ye, evan ji bo ke Quranê, ji bo camiyê a fere halê ve. Emrê me 65 65 salî me. Xeberdan û ez li we dinêrim min got herhalde seriya hefteyê davî tê. Na. Dê me van derd û van kula însan. Ê ma derd û kulên dikin. Derdê ku me kişandiye. A bavî nexweş bû. Wala gavê hatin ya wî girtin birin û çûn. Mandî zilmê dikirana. Ser saet sê şevê de avêtine ser mala me yayî girtin birin û çûn. Bavê nexweş di xestexanê de. Tixtora xwîn jê re dixwesta. Neştin ku em bi hefayî bikevin. Qeleqol qurmîş kirin. Du roj qeleqol qurmîş kirin. Çiqa hebkî cînar, eqrebe, datan pirsayî dikiran digot nexweş e çewan e. Ya wan digot zipt dikirin hundir. Ne tiştin ku derkevin jî. Ew ya ne zilmê bû. Qeleqo qurmîş dikirana. Tadê didane miletê. Êda ka me çî fehm kir. Wa me tiştek fehm nekir. Ya jî me qediya jî derda. Ji derdê dinyayê me çî fehm kir. Destê mirov de çi dimîne? Destê mirov de çok şikir ku em misilman in. Em seviyê xwe ve teve misilman in. Em di riya Xwedê de ne. Em bi limêj in, bi taet in, bi xwende ne bes. Malê dinyayê çi ye? Ma ev jî bes e. Çok şükür. Ev ya ji me re bes e. Elhamdülillah çok şükür. Seviyim tev. Çok şükür nahib seviyim nene. Elhamdülillah çok şükür tev Müslümanım tev dirya Xwedê de ne. Bes. Ben sibê bimirim, ez bimirim ew bimînim belkî Yasîn kî xwendin ew jî bes e. Ew jî bes e çok şükür. Nesîheta xwe de ema Xwedê wan edayet bike. Xwedê hizûra misilmanan xira neke ew ê seviyê me jî. Ka me çi bêjin. Xwedê sebrê bide inşallah. Amîn. Amîn. Xwedê sebrê bide misilmanan tev. Wala em hatina wan dixwazin, sebka wan dixwazin. Em dîlekçî yas dikin, em didine edalet bexanî, em didine baş bexanî, em dibin ya didine ewkê. DGM'ye çike Adil Gêl wê dê tê dîlekçiya me biçirînin bavêjin. Ka dîlekçiya me ne ciwaba wan tê ne tişkî tê helbet davêjin loma.